Yanî hestê min hemberî vê taborê, hemste hemberî vê jiyanê. Rojekê ya ku me bi hev re jiyan kir, taybet hinek hevalê ku me bi hev re destpêk de avabûne taborê wisa me jiyan kir û ev heval duzelemê wan çûn çûn cihek tir jî. Yanî yanî ev tabor ji bo min wisa pir cuda ye. Yanî ne tenê ev tabor yanî giştî wisa cî xweser ji bo min yanî wek jinekî ereb wek jinekî wisa ji bo min cuda ye. Ji bo wê heya roja îro jî em ji bo van hedefê em tekoşîn dikin. Ji ber ku yanî me destpêkê got yanî ji wek ser esasê jinê ava bûye. Ema niha ye sistemê kapitalîst, sistemê dewlet yanî ku dixwaze wisa jinê wisa tune bikî. Em dijî vê tiştî ne. Em dixwazin hemû jin, hemû gelê me wisa bi azad jiyan bikin. Taybet jin ji ber ku gerçekten xweşikbûna jiyanê, xweşikbûna gerdûnê ku xweşik dike yek jin e. Yanî jin tiştek wisa wek agir çawa agir mirov derdorê xwe kom dike jin jî wisa ye. Yanî eger tu zirarek nadî jinê jin jî zirar nadî te. Ji bona wî em wek jin hezkirina xwe hemberî hevdû de deyardayîna xwe an hevaltê xwe her tim ser van esasê wisa din meşandin. Ji bona wî em wek YPG em dixwazin daha bitir ev ji her kesî re bidin diyarkirin. Taybet ez wek jinekî ereb dixwazim ev tişt hemû jinên ereb, hemû jinên kurd, jinên suryan re bidin naskirin ku jin dikare tiştek bikî. Bidin naskirin ku îradeyê jinê heye, jin dikare fermandartî jî bike, jin dikare şervantî jî, jin dikare her karekî bikî. Çunkî îradeyê gel jinê heye, gel tu kesî nîne. Ev ji civaka xwezayê ev tişt em dikarin bigirin dest heya rojê me yê îroyê jî. Ji bo wê em wek tabûr niha gerçekten di vî tabûr de min nas kir ku hezkirina hemberê hevdu, hebûnî wan an xwesertî xwe çawa diparêzin yani vê tabûr de ez min daha bitir ev tişt fîm kir. Çünkü ciyekî xweser e ji bona wî yanî her tişt mirov fêr dibe. Daha bitir em wek cins gel hevdu me jiyan kir. Daha bitir wisa em me hevdu nas kir, me hevdu em wisa hez dikin. Ji bona wî niha ez nikarim ji vê tabûr wisa dûr bikevim jî. Ji ber ku gerçekten hezkirin wan hevalê ku da min hevaltê ku min re dikin pir cuda ye. Ama hêza jin dema hat gel hevdu, dema xwebûna xwe wisa mezin kirin, bersiv dan her kesî ku jin dikare tiştek bike. Yanî bi xwebûna xwe, bi hezkirina xwe ya jiyanê an bi îradeyê xwe mezin hiştin ku her kesî bizane ku gerçekten cihê xwe ser cihê ku jiyanê xweş dike. Ji bo navê em niha perwerdeyek em dibînin, nîqaşek em dikin di nav jiyanê de daha giştî piranî ser jinê ye, xweserbûna jinê ye, jin çawa bibe ya aîdî xwe, çawa gerek jin ji vek xwe biparêze, çawa gerek îradeyê jin derxê holê. Em ser van mijarê de perwerde dibînin. Em dixwazin daha bitir em taybet ev şerê dawiya ku li hemberî jinê tê meşandin, niha meclis ke civakê de. Jin tê tecawizkirin, tê qetilkirin. Yanî dixwazin jin tune bikin. Ji ber ku eger jin tune kirin wê demê civak jî tê tune kirin. Em dijî vê tiştî ne. Em însanê demokratîk em dixwazin her kesî bi azad jiyan bikî. Ji ber ku heya niha hiştine ku jin bin destê xwe de bin, dixwazin ku jin kule bikin. Ji bona wê dixwazin jin kule bikin ji bo bikaribe jin derdor xwe giştî kule bikî. Lê ema em ser rêyeke azadî ne, em dixwazin her kesî bi xwe re ser vê rêkê de bidin meşandin. Û hedefê me ev e û hemî heya dawî ser hedefê xwe jî bimeşin. Ev ji ber ku hevaltî me, ev ji ber ku hezkirinê me ji welatî me re, ev tişt hişt ku bersîv bidin her kesî re û heya dawî jî em ê Ser van mijara de li hûrbûn bikin, diha bitir em jiyana xwe xweş bikin. Em ê heya dawî tekoşîn bikin û şer bikin ku bikaribin em her kesî vala derbixin ku ya ku digotin jin ne nikarê tiştek bikî em wan vala derbixin. Em ji ber ku em jin wek jin hevdu hîs dikin, hevdu yanî fîm dikin ji bona wê ji ber ku ev heval ji bo me xwe feda kirin, ji bo ku bikaribin em îro bi azad jiyan bikin ji bo me xwe feda kirin. Em jî dixwazin kedê wan hevala ji her kesî re bi hemû jinên cîhanê re bidin îfadekirin, bidin naskirin ku gerçekten eger jin nîn be o zeman jiyan jî nîn be. Yek jin yek jiyan ava dike yek jin e. Ji bona wê em ser van mijarê de însa tekoşîn dikin, şer dikin. Em dixwazin her kesî re bidin naskirin. Wek hevalî vê welatî me wek ku ez dibêjim ji te ez jineke ereb im. Dibe ku piranî dextê ku ser ereba hatî kirin yanî ne normal kêm bû. Yani taybet dönemê DAIŞ'ê de jî yanî dixwestin her tişt bi jinê re ser jinê re bidin meşandin. Ez hedefê min heye ku ez van jinê ku bin Qmaşê reş de niha jiyan dikin, ez bihên ku dinyayê bibînim, bihên ku bêhnekî ku bêhnê azadî bihên bikin. Ez ser van mijarê de wisa tekoşîn dikim û şer dikim.